Çekdarên PYD baskî PKK li Sûriyê ji demê ku hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji destê rejîma Esed wergirt, di dirameya kiryar û binpêkerên xwe derheqê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Û di serê meha yekê de û bi boneya cejna sersalê, esayîşa PYD bi amadebûna serokên êlên deverê û bi serpereştiya Encûmena Reqaya Sivîl 26 kesên ku bi tometa endametiya Daeş hatibûn girtin serbest berdan. Hevdemê ku bi dehan siyasetmedar û xebatkar û çalakvan û rojnamevanên Kurd di zîndanên wê de bê guneh girtine, çarenivîsa wan nediyar e. Di sê heyvê de desteya diravî ya PYD li Cizîrê di daxuyaniyekî de daxwaz ji welatiyan kir ku baca dahatî ya sala 2017 bidin û moleta dawî ya 31 Mehê dawan. Herûha di çarê heyvayekê de 55 kesên din ku bi tometa endametiya Daişê ji aliyê PYD ve hatibûn girtin. Bi destpêşxeriyeke ku nav lêkirin mirovahî li Minbicê hatin serbest berdan. Ew 55 terorist di merasîmeke fermî û bi girêdana dîlanan û ahingan serbest hatin berdan. Di heftê Mehê de çekdarên PYD li Kobanê rênedan rêxistina Kobanê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku konferansê xwe li gundê şkeftê yê Kobanê li dar bixin. û mala İsmaîl Mustafa serkirdeyê Partiya Navborî bi dehên otomobîlan û çekên giran dorpêç kirin. û hemû serkirdeyên ku ji bo konferansê li wê malê amade bûn girtin û piştî du demijmêran ew serbest berdan. Di 16 heyvayekê de çekdarên PYD Mehmûd Şerîf Hisên ji dukana wî ya li bajarokê Tiltemer bi bihaneya leşkeriya neçarî revandin. Wî beriv gundê Gepika birin. Li Efrînê jî hevdemê êrişa Tirkiye û şerofpevçûnên bijayî di navbera Mertala Furatê û YPG û hevdemê bang û daxwaza yekrêziya navmala Kurdiye çekdarên PYD Cemal Şêx İsmaîl Zada endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li mala wî li gundê Zêtunak li gundewarê Efrînê ravandin. Herûha piştî wê êrişa ser Efrînê enekesê banga li darxistina xwepêşandanan ji bo pêştevaniya Efrînê kir. Lê çekdarên PYD rê neda her du xwecahiyên enekesê li Girgêlekê û Çelexe û Aliyan ku xwepêşandanê xwe ji bo pêştevaniya Efrînê li dar bixin. û gefa nefîkirina wan ji bo derveyê Rojavayê Kurdistanê kir eger derkevin xwepêşandana.